Dembaş bînerên hêja, piştî Wezareta Bajêrvanî û Geştûguzarê biryar day ku 15 sedê lê xweş bitin bihayê avê ku maweyê diyarkirî jî hatiye destnîşankirin sibehî dumahî ji van e bo vê lê xweşbûnê. Heta niha hejmareka zor ya xelkê Duhokê seredana rêveberiya avê kiriye bo hindê parê avê bidin ji ber ku 15 sedê lê xweşbûn heye. Bo zanyariyê zêde ser vî babetî Veger Ehmed, Rêveberê Ava Duhokê dê digel me bîtin. Berz ev demê te baş bîtin heta nûke vê biryarê xelkê Duhokê çend sûdmend ne? Bi xêr hatina hewe dikeyn. Wek ku te li destpêkê amaje pê day ku ev biryare sibahî dumahîkî ji van e dê xilas bît. Ez berî dest pê bikem û bas bikeyn daxwazê ji hewelatiya dikeyn û pişikdarê tavê dikeyn ew kesê Tanoke qerzekî zor dev heye û neday û sibahî dumahîk roje em hesînê seredana me biketin da Mifayê welgirîtin ji vê biryarê ew aşlayê wezareta me, Wezareta Şarewanî û Geştûguzar ve hatiye dan. Wekî dî ev biryare bû dimahîk car il bîstî heyva şeş ya nî bû ev e, berî nûke hebû bû sê heyva berî hîngê. Amarê di bîstî şeş tanûke minê teyn nêzîkî 3024 kesa sotmend bîne ji vê prosesê. Ev rûke jî û sibahî jî dê ez bawer im dê biraka zor ya hewlatiya pişikdar a seredana me ketin bo vê çendê. Wekî dî ev e heko dibêjin firse ye em heskên xelkê me bêtin da mifa jê wergirîtin û ev 15 sadeye jî weko pêzanînê di zêde li ser waslê jî tête cêbecê kirin yanî wextê li malê jî para jê werdigirin heke xwe 10,000 bin 5,000 bin her 15 sadê jê digirît. Berî nûke bes li hosta bû heke tu hatibaya rêveberiyê te parê xwe daba li wê rê jê digirt bes nûke ne li ber dergehî jî 15 sadê pişikdar û hewlatiyên avê pişikdarên avê û hewlatî hemî mifadar in ji vê çendê. Belê. Berêz bijîn ev biryara hene nahê te temdîdkirin çi biryar hene? Belê. Me tanûke bo me çi rênma nehatîne ku bête temdîdkirin. Ez bawer im nahête temdîdkirin çunku ev e bo me wê cara ez dibêjim cara siyê ye ev e tête dan. Ez dibêjim li vêrê hikmeta herêmê dê rast dîtin û çi dibîtin hindek tiştê dî bêne kirin ne ku lê xweş bûn hindek karê diyê di baştir bêne kirin ku ev dahate avê û her curekê diyê dahatê hebîş li hewlatiya ve bête dan asankarî pitir tê de bête kirin da xelkek pitir yê mifadar bîtin. Belê. Birêz heta nûke wekû rêveberiya avê çend parê xelkiyê hewel ser xelkî ye, xelek çawa parê avê diden? Belê. Ez spasiya xelkê Duhokê dikem bo dana parên avê ya baş e. Yê teyn naden bes bara pitir ew in ew ê di baş ew ê parê xwe ya avê diden. Gelek nînin. Min çi amarê di ber dest yê dirist nînê nêzîkî heft milyaran e. Bes ji bo heft milyarê ev ez bi te dibêjim ev reqeme yê par e yê sala 2021 e. Yê 2022 hêjta heta sal xilas nebîtin em neşên timam keyn. Ji bo heft milyara jî ez bawer im di bireka baş jî hatiye dan di ev sale de. Bes weko xelkê Duhokê şil pê baş e yanî gelekî parê av li dev nîne yê harîkar e digel me de ez hez dikim hişta yê harîkar bî digel me de çunku av ya erzan e ne weko çi xizmetguzariyên dî ye weko karebê weko an xizmetguzariyê dî hebin yanî parê wê jî yê kêm e tarîfa avê geleka baş e ez hez dikim hewlatî heyvane parê xwe yê avê bidetin û her wisa yê hişyar bîn û di mala xwe de gelek avê nemezêxît em ê diketîne di wezayekê ne baş de nûke hişke salî ne û ev gorankariyê di keş û hewayî il taybet li Iraqê yanî dê li paşerojê karîgeriyeka mezin ser jê derên avê hebîtin dê bîte sebebê hindê ku ev avayê kêm bîtin. Lewra ez daxwazê dikem her nûke her vigavê hewlatî xwe fêl ketin û eyalê xwe fêr ketin ku ev ê avê bi me zêxît û wekû ku dibêjin qîmetekî bide te vî samanî ku wisa hizir ketin ev e tiştekî gelekê biha ye û wisa diyar ket bû cîlê bê cî da ev arîşet me bi serê me tên da em bişên kontrol keyn û gelek mezin nebin ev arîşe. Birêz Gazideka dî her ya xelkî gelek pişikdarên avê amaje pê dikin ku zî bi zî seredana wan nekin bi wergirtina avê hindek ciha dibêjin ev e çar heyve şeş heyve nehatiye. Evên ku seredana avê dikin mala dikin berdewam diçin? Belê, ez ev gozinde îhtîmal e li hindek ciha ji layê hewlatiya ve hebît, ez gunehbar nakem hewlatiya bes. Me wekû data reqem me yê teyn gel kompaniyê ku me nêzîkî 33 cabiya yê teyn 33 kesa û ew hatîne dabeşkirin il hemî sinûrên senterê bajarê Duhokê û dewrûbera ku yê zon kirîn her zonekê her hawlatiyekê bînîtin ku nayêta mala wa şêt agehdariya me biketin. Bes bora pitir ew hawlatiyê vê gazindê diket me berî nûke jî dîv çûna kirî an diyar e ew li mal nebiye an di wextekî de yê çûyî dergeh nevekiriye an ewî kesî yanî hindek meselen xeletiyê teyt mal de meselen edadê wî neyê dirist e nayê te xwendin ji ber hinde ew kesê çîtin du sê careka belkî teblîx ya bo çûyî nehatiye seredana daîrênek ev tiştê di hosan e yanî ez hawlatî gunehbar nakem heqê wî ye vê gazindê biketin bes her kesekê ez nûke dibêjim li vêrê pirêka hewe her kesekê ev gazinde hebîtin tiştêt agehdariya me biketin em dê kompaniyê agehdar keyn û dê ên dê seredanê keyn Ez bawer im hindek cihêt heyn kompanî çêdibît yanî ka xelel çi ye bêtin ew xelele bête çêkirin ta ev seredane bête kirin. Vica ez hez kem hawlatî bila ewî heqî bidete xwe bila ewê rewşenbîriyê bi zanîtin bêt pisyar ketin bête daîrê me reka hey me me nûke rêveberî ava duhikê me telefon hey şê telefona me biket şerîkê hey şê îtisal bi şerîkê biket bes nehêlîtin il dev xwe û bikete gazinde û belav ket il cîhetekê dî Bila bes agehdariya rêveberiya ava Duhokê biket, em dê xizmeta hawlatî kein, em dê bêjînê çare çi ye. Bes ne meselen her av heqê avê boyî nehat û nehat û nehat û bîte bargiranî ser wî jî dimahiyê û dimahiyê bêt gazinda jî ji me biketin, li vêrê eve dê çek bîte nexweşî. Bila her bîdayetê, her nûke, her vigavê hema çi jê neçe nûke bila agehdariya rêveberiya ava Duhokê biket, em dê arîşa wî hel kein û dê xizmeta wî kein. Zor berêzî, zor spas to digel me de bûy. Gelek memnûn. Belê bînerên hêja sibehî dûmahî roj e ji vanê lê xweşbûna avê 15 sadê her xêzaneka vêtin şêt sibehî jî seredana rêveberî avê biketin parê avê bidetin.